Salîha şeva te xweş be, Newroza we pîroz be. Ez dixwazim li Qamişlo atmosfera van kêliyan nas bikim. Xelk li wê derê çawa roja agir pêşwazî dike û şahiyekî bi çi rengî li dar dixe? Belê Newroza sala 2025 an li wer û bîneran jî pîroz be. Ji xwe Newroza Rêbertiya Azad bi civaka demokratîk taybet li bajarê Qamişlo ji destpêka meha Azarê ve piştî heştê Adarê dest bi amadekariyan dikin taybet ku ev roj ji bo gelê Bakur Rojhilatê Sûrî weke rojeke nû tê pênasekirin taybet di vê salê de peyamên Rêber Abdullah Ocalan yên aşîtî û demokrasiyê hatin guhdarkirin hem jî di milekî din jî ji bo Sûriya nû avakirina Sûriya nû gelek hewldan hem peyman di navbera Qesedê û desthilata Şamê hatin îmzekirin li aliyekî din jî niha hewldanên avakirina Yekîtiya Netewî jî tê kirin. Bi van mebestan bi vê pêvajoya ku niha derbas dibe xelkên bajarê Qamişlo taybet ku deklarasyona xwe ji bo destpêkirina pêşwazîkirina û pîrozkirina Newrozê dabûn diyarkirin. Di vê çarçoveyê de hatibû diyarkirin ku rojane li taxên bajarê Qamişlo şahî were lidarxistin ji xwe ev şahî jî rojane her taxek du tax bi cewşekî mezin pîroz dikirin. Peyam ev didan ku îsal wê Newroza 2025 a bikin Newroza Azadiya Rêber Abdullah Ocalan. Bi vê awayî jî ji xwe niha em li dewarê Efrînê ne, çerxereya Efrîn li vir jî şahiyek tê lidarxistin ya balkêş ku yê di şahiyê de amade ne ew koçberên Efrînê yên ku ji Şehbayê koçberî bajarê Qamişlo bûne niha li vir Newroza xwe pîroz dikin. Newroza sala 2025 an kamîravanê bikaribe vê şahiya han vê cewşa gel li ber Çerxereya Efrînê bide diyarkirin ku çawa agirê Newroza sala 2025 an jî bi destê malbatên şehîdan hate pêxistin. Ji xwe niha jî govend hatiye gerandin. Piştî ku agir hate pêxistin govenda azadiyê hatiye gerandin bê peyama ku vê yekê didin diyarkirin ku piştî Peymanê di navbera Qesedê û desthilatdariya Şamê jî hêviyek li cem wan hatiye çêkirin ku êdî di vê Newroza sala bê de li ser axa xwe, li ser warê xwe Newroza xwe pîroz bikin. Bi vê hêviyê jî niha Newroza sala 2025 an pîroz dikin bi govendan, bi pêxistina agiran, bi hemû hestên xwe yê vegera ser warê xwe vê yekê didin diyarkirin ji xwe. Niha dixwazin agahiyên hîn bêtir ser peyama Newroza nas bikin, taybet ya xelkê Qamişlo ku sibê bi çi rengî ye Newroza sala 2025 an nas bike. Li vir jî yek ji komîta amadekar taybet komîta amadekar ku şahiyek niha li taxa Xerbî jî tê lidarxistin. Di van şahiyan de ew jî amade ye. Li vir Ebdulselam Ebdo me re amade ye. Dem baş ji bo te û Newroza sala 2025 an li te pîroz be. Jixwe destpêkê de Newroza 2025 Newroza Azadiya Rêber Apo em li hemû karmendên Ronahî TV em pîroz dikin. Belê niha em dixwazin peyama te ji bo Newroza îsal em nas bikin taybet ku îsal bangê Rêbertî hatin guhdarkirin we di 27 meha çûyî we bangê Rêbertî guhdarkirin. Bangên Aştîtî û Civaka Demokratîk niha hûn ê bi cewşekî çawa Newroza îsal pîroz bikin? Bi rastî jî hevdîtin şanda ku 27 meha di 2025 bi Rêber Apo re ku hat dîtin, bi rastî jî Rêber Apo hevdîtin ew hevdîtine han ruhek nû da çêkirin, teqînek nû da çêkirin, yanî em karin bêjin Ruhek nih geşbûnik da çêkirin. Kêfxweşiyek pir da çêkirin. Banga wî telîmatên, tewcîhatên ji bo hemû gelê Kurd ji wê şexê heta roja îro miletê Kurd li ser nigayê kêfxweş bûyî bi hevdîtina bi seroketî û banga seroketî. Ji xwe Newroza Newroza Azadiyê a Newroza 2025 Newrozek cuda ye ji hemû Newrozê ku çûne Newroza Azadiya Rêber Apo ye. Newroza Azadiya 2025 a destpêkê de em li Rêber Apo hemû girtiyê zindana, hemû hevalê şervanê azadiyê û hemû kesê me yê berxwedêrê bendava Tişrînê de û hemû gelê Kurd û dostê gelê Kurd em li we teva pîroz dikin. Ser sera ser çava hatine. Em jî wek. Bi navê taban bi navê heme hevalê me ê inda em jî ê komîta amedekar bi navê heme hevalê xwe em tevayî pîroz dikin. Em jî bi rastî jî ji xwe wek taxa xerbî em jî îro şahî li cem me yê li heme taxê bajarê Qamişlo yanî îro em karin bêjin ev dehro miletê me li ser niga ye kêfxweşiya wî pîrozbahê tax bi tax tê pîrozkirin û em dibînin va îro jî li dewara Efrîn miletê me li Efrînê ew jî li vê deke pîroz dike em li wan jî pîroz dikin û vegera wana em nêzîk ne dûr em dibêjin vegera wan wê Ji xwe haziriyê me jî ji bo şaya Newroza Xerbî bi rastî jî îro du roj sê roj em jî hildana dikin, em kar dikin, em heme kesê ku bi me re bûn alîkar di vê şahiyê de hazirî ji bo şahiyê em Newroza 2025 li wan jî pîroz dikin. Haziriyê me baş in, ji xwe sibe Newroza 21 21ê me heye. Îro ana haziriyê me li wê dike, em jî eva wan anî vê dike. Kar barê me ji hebû em anî vedike em dîsê em dibêjin carê din Newroza 25 2025 Newroza Azadiya Rêber Apo em li teva pîroz dikin. Spas Newroza te jî pîroz be spas ji bo te Ebdulselam Ebdo spas belê ji xwe niha li seranserî bajarê Qamişlo li hemû taxan agirê Newrozê hatiye pêxistin bi coşekî mezin îvara Newroza 2025 an Tê pîrozkirin bi mebesta ku sibe taybet ku wê şahiya herî mezin li Hîmo were lidarxistin li wir jî gelek hunermend wê tevlî wê şahiyê bin pêkhateyên bajarê Qamişlo bi hemû rengê xwe bi cil û bergê xwe yê tevlî wê şahiyê bibin û bi peyama ku îsal wê azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misoger bikin hem jî ji bo avakirina Sûriyeke demokratîk ku hemû pêkhate cihê xwe di nav digire, vê peyamê îsal bi vê peyamê diherikin qadên Newrozê û Newrozê pîroz dikin. Di dawiyê de jî em dixwazin ji we re bêjin nû Newroza 2025 an li we jî pîroz be. Belê, nûçegana me Salîha Silêman li Qamişlo gel me amade bû. Gelek gelek spasiya we dikim ku we atmosfera şahiya pîrozbahiya Newrozê li wê derê ji me re ragihand. Saeta xweş be.